Her wiha bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinê Komîta Jina Asûrî li bajarê Dêrikê ahengek li dar xist. Duh heştê Adarê bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinê Komîta Jina Asûrî ahengek li baregeha Rêxistina Asûriya Demokrat li bajarê Dêrikê li dar xist, tê de li ser xebata jinê, mafê wê di peyman û prensîpên navdewletî de û dîroka destnîşankirina heştê Adarê wekû Rojeke Cîhanî ya Jinê re hate rawestandin. Her wiha Komîta Jina Asûrî bi vê helkeftê li ser jiyana her du xebatkarên Asûrî Surme Xanim û Jacqueline Zomaya rawestiya û pîrozbahiya jinên Asûrî li ser xebata wan di jiyanê de kir. Komîta Jina Asûrî ser Rêxistina Asûriya Demokrat ve ye, serpiriştiya dibistanên havînî û xulên fêrkirina zimanê Siryanî li Cizîrê û Sûriyê dike. Hemî çalakiyên civakî û xizmetguzarî jî girêdayî jin û zaroktiyê encam dide.